Ji ber ku kehrebe tune, muwelîde baş kar nakin. Kehrebe bi zorê tê, kehreba giştî. Muwelîde jî empêrên wên pir biha ne. Têra xelkê nake. Xelk çi dike? Ji neçarî berê xwe dide enerjiya kehreba alternatîf, ew jî enerjiya rojê ye, bûye çareseriyeke din ji bo peydakirina kehrebê li Rojavayê Kurdistanê. Êdî hejmareke zêde ji gundên Rojavayê Kurdistanê jî dest bi kehrebaya dest ji kehreba hikûmetî hikûmî berdane û dest bi danîna panelên enerjiya rojê kirine lewheyanî. Herî zêde jî xelkê gundan wî tiştî dike. Çima? Ji ber ku bîrên xwe pê yanî dişixulînin, bi wê enerjiya rojê çandiniyê dikin, avê vedixwin û gemar çênabe. Yanî enerjiya rojê ew sîstem ji hemû alî ve baş e. Hem erzan e, binêr, hem paqij e, hem ava xwe vedixwî, ava pak vedixwî, hem bîra xwe pê avê ji bîran dikişînî, hem jî Eger tu mizare bî, cotkar bî, çandiniya xwe pê dikî, avdanê yanî. Xelkê gundan dibêjin êdî mineta wan û jenerator û kehreba giştî nema. Enerjiya alternatîf an ku vebijêrk bûye bijardeya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber tunebûna elektrîkê, şêniyên gund û bajaran êdî enerjiya rojê bi kar tînin. Gundê Himara li navçeya Sinceqê li başûrê Tirbespiyê yek ji gundên ku bi sedema tunebûna elektrîkê ziwa û tî mabû. Lê bi cîbicîkirina vî projeyê enerjiya rojê, û bi karxistina bîra avê gund hat vejandin. Proje bi hevkarî û piştevaniya revenda gund hat peredarkirin û cîbicîkirin. Bi rastî wekû pêşxerî ya gundê me giştî bû. Di cih de me komîteke xwe li vê de li Ewropa ava kir û yek jî li Kurdistanê û yek jî li Qamişlo û yek jî li gund. Gundiyê me hemû bi enerjiyeke xurt, moralekî gelekî bilind tevû bûn û projeya me bi ser ket. Ev proje hay pîroz ji gundiya re tev de pîroz bî. Cîbicîkirina vî projeyî şêniyên gund kêfxweş û spasdar kirin. Wa saeta we xweş, mala we fecariya be. Wa em xistine xwedî av. Xwedê tiştê we kir kesî nekir. Yanî gundî heme. Ji vê dê heta bo dê têne çavê we û saeta we xweş û malî ava. Piştevanên vê projeyê hêvî dikin ku ev ezmûn li navçeyê belav bibe. Bi rastî ev projeya me li gundê Himara ji bo peydakirina avê bû. Niha rewşa avê gelekî baş bûa. Em hêvîdar in ku ev tecrîbe bibe nimûneyek Ji ve gundê me yê dî re jî ew jî xelkê wê ne alîkar bin gundiyê xwe re ji bo em karibin gundê xwe dîsa ava bikin û şênahiyê lê bêhtir bikin û em dawiyê li penaberiyê bênin silav ji hemî gundiya re. Projeyên enerjiya rojê li Rojavayê Kurdistanê bi berferehî êdî belav dibin. Ew hem elektrîkê hem avê bi paqijî û jîngedostiyê dabîn dikin. Hisên Omer, Rûdaw.